Em mînakekê bidin. Siba batona min heya ya xaniya me batona xwe birjênin. Îşê batonê divê ku pale hebin, arî hevdû bikin. Îşê batonê îşekî giran e. Bi yekî tenê ji heq dernayê. Ez jî ji pêr cîranê xwe wa va Ez dibê wela siba batona me heya nizam ka me çawa bikin kes jî xuya nake pêjina kesî nîne siba batoneke me heya. Mana wê çi ya? Yanî ka te hatibane arî me bi xêra xwe baş bû. Em di bere tavêjin yanî were arî me. Lê belê xwe li kerîtî didênê, xwe li nezanî didênê, meselê di qurbênê dereke dî vir de wê de. Deng bire xwe. Ne ku hes nekir. Lê belê xwe li kerîtiyê didênê. Wek ew bên fêm nekin. Ya mesela pere lazim in îşekî me heye me got em ê ji xwe re erebekê bistênin pere lazim in. Tê me ba cîranê xwe dibê wela min ê erebekek kirîbane erebekek min dîtiye lê wela perê min kêm in. Niha nikarim wê erebê bistênim. Manaya wê çi yanî ka ku perê te hebin pere na bi deyn bide me em timam bikin em wê erebê ji xwe re bistênin. Xwe li kerîtî didênê, xwe li nezanîn didênê. Ha zehfê van kafira jî ê ku nefsa xwe kiriye îlah ji xwe re. Ya Muhammed qey tu dibê zehfê wan hes dikin yan fam dikin? Na, hes nakin û fehm nakin. Naxwe çilona în hum îlla kel en'amî. Ew weke dewaran e. Ji dewara pê ve ne ti tiştî dîna. Bel hum adallu sebîla. Ji heywana jî bêhtir riya xwe şaş kirina. Naxwe kesê ku ins bê cin bê, însan bê cin bê, Ayetê Xuda deng nebê xwe hes nekê û fehm nekê û ayetê Xuda nebînê ferqa wî û dewara jev nîna. Xwedê Xwedê dibêje dibê ew dewar in dewar. Dibê weke dewaran a ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirina. Na wela dewar bi ser mala xwe ve dibê. Serê sibê tu wî diberdê çolê Çi dibê bila bibê, got bê êvar ji ber xwe tê hêlîna xwe û tê mexelê xwe û tê mala xwe. Riya xwe nas dike. Kêm heywan winda dibin bi ser riya malê ve nabin. Ha êdî avan însanê wilo çi însan çi cin go ayetê Xuda nabihîzin û nabînin û fehm nakin weke dewaran a. Ji dewara jî bêhtir ya xwe winda kirine. Gelê temaşevanan.